Di avahiya Perlemana Swêdê de îro ciwanên Kurd ji gelek welatan hatin ba hev ji bo helwêsteke yekdeng dijî rejîma Sûrî û ji bo ku bibe nameyeke piştgiriyê ya aşkere ji tekoşerên Kurd re di hundir şoreşa Sûrî de. Piştî vekirina kongrê bi xulekek rêzgirtin bo cangorên Kurdistanê û Sûriyê, kurtefîlmek hate nîşandan di derbarê kongira ciwanên Kurdên Sûriyê li derve de. Ez pir kêfxweş im û serbilind im bi vê bi vê civînê. Daxwaziya me ew e ku em gelek xortê Kurd Sûrî li Ewropa hene û gelek daxwaziyê me hene û gelek çalakiya ji li her yek ji alîkî dike. Em dixwazin bigihên hevdu û bidin pêşkirin û gelek ino em piştgirtiya dost û heval û miletê xwe li Kurdistanê Sûrî dikin. Û em jî bi dil û can dixwazin li vê derê tiştê ji destê me bê malîkariya wa bikin. Û ez vê baweriyê de me ku gelek tişt ji destê me jî dibin. Divê em bi hevdû re vê xebatê bikin em karibin bigihên daxwaziya xwe. Yekemîn mîvanê ku axift berpirsê Networka Swêd Kurdistan di Perlemana Swêdê de Fredrik Malm bû. Fredrik da zanîn ku rejîma Sûriyê nikare xwe baş bike, gelê Sûriyê biryar daye ku wê rejîmê birûxîne û erkê civata miletan ew e ku piştgiriya vê tevgerê bike ji bo ku bi kêmtirîn xwîn ev rejîm biçe. Den arabiska våren tar inte slut förrän Assad-regimen är borta från makten. Endamê Perlemana Swêdê Îsmaîl Kamil di axaftina xwe de tekez kir ku tevgera Kurdên Sûriyê divê çalaktir be ji bo cîbicîkirina mafê Kurdan yê rewa di Sûriya paşerojê de. Berpirsê Hevkariya Hêzên Siyasî Kurd û Kurdistanê li Swêdê Şefîq Kaya ev kongir dîrokî bi nav kir û da zanîn ku Kurdistan yek welat e û êşîgên her beşekî Kurdistanê êşîga tevahiya Kurdistanê ye. Berpirsa Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê Şermîn Boz Erselan, Kurdên Rojava pîroz kirin ku dixwazin hevkariya xwe xurttir bikin ji bo bidestxistina mafên xwe yên netewî. Bi navê Rêxistina Demokrat a Asûrî Seyîd Yildiz diyar kir ku rejîma Sûriyê herdem xwestiye ku nakokiyan di navbera neteweyên Sûriyê de peyda bike. Lê erkê me tevan ew e ku hev bigirin û mafê xwe yê netewî cîbicê bikin ji bo welatekî demokrat ku mafê her kesî tê de parastî be. Doktor Abdulbasit Seyda giraniyeke navendî da hêza ciwanan di proseya guhertinê de û diyar kir ku eger Kurd îro helwesteke zelal û xurt nîşan nedin bê em li ku ne û berê me bi ku de ye, siba wê dereng be. Bi navê Komeleya Pizîşkên Kurd Doktor Îbrahîm Xalid gotinek xwend û diyar kir ku em Kurd dereng mane tevî ku îmkanên me yên siyasî û zanistî li pêş gelek neteweyên din in. Xelîl Kerro diyar kir ku ev qonax gelekî nazik e û ji hemû Kurdan tê xwestin ku mafê netewî di Sûriya paşerojê de tekez bikin. Lidarxistina vê kongirê li welatê Swêd û di hundir perlemanê de ji gelek aliyan ve balkêş bû. Hin sedem hebûn ku hiştin em kongir li Swêd girê bidin û li bi taybetî di avahiya Perlemana Swêdê de. Yekem em dikarin bibêjin ku li Swêd revenda kurdî baş mezin heye û ev revenda kurdî li Swêd tê naskirin ku revendek çalak e û ta radeyek baş hatiye organîzekirin û karûbarê wê hinek li rê ne. Di pileya duwem de em dikarin bibêjin li Swêd jî wek komek rewşenbîr û çalakvanên Kurd hene ku xwedî têkiliyên bihêz in li gel kesayetiyên Swêdî û dezgehên Swêdî her wiha li gel hikûmet û perlemana Swêdî. Wek nimûne jî em dikarin bibêjin di perlemana Swêdî de çend endamên Kurd hene cih digirin di perleman de û xebatek berbiçav birêve dibin ji bo piştgiriya doza Kurdî li her çar parçeyên Kurdistan. Ya din jî Swêd naskiriye bi helwestên xwe yê piştgir ji bo doza Kurdî bi rastî û me ew amadebûn li ba wa dît ku piştgiriya vê pêngava me bikin û em spasiya we dikin bi rastî hemû alîkarî û çi tiştê pêwîst bû da ku ev kongir bi serkeftin bê lidarxistin pêşkêş kirin û em hêvîdar in ku kongir bi encamek baş û erênî bi dawî bê û em li derve dengê xwe bigihînin gelê me li hundir ku em li pişta şoreşa wî ne. Ku ev şoreş divê bê berdewamkirin da ku guhertin û azadî bên bidestxistin. Kurtefîlmeke Azad Gênco di derbarê şoreşa Sûriyê de roj bi roj hate nîşandan û piştre Îbrahîm Mîrza nameyên tevgerên ciwanan li hundir welêt xwendin. Komelek mesac ji kongirê re hatibûn tenê em e çendam nav bikin. Mesaca daxuyaniya Şamê ango Îlan Dîmeşq, mesaca nivîskarê demokrat Ferej Beyreqdar, Profesor Burhan Xilyûn, nivîskar û rojnamevan Omer Şêxmûs, Sazimanê Şepûla Pêşeroj Miş'el Temo, Mala Kurdan li Nemsa û Televîzyona Gel. Salih Kobanî Kurdistan TV, Stockholm.